Serhedê pir e, zimistana rê ji gunda naçe gunda. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel de baş guhdarên hêja îro yekê Gulanê 2024 çarşem li Brukselê saet 13 li Amedê 14 guhdarên hêja min nûçeyên nava rojê pêşkêş bikin lê pêşî çend ser nûçe. Belê îro yekê Gulanê roja karker û kedkarane ev roj li Kurdistan û dervê welat tê pêşwazîkirin. Dewleta Tirk li Dêrsimê kemînan datîne, tîmên veşartî bi cih dike. Li Metîna di şer û çalakiyên gerîlayan de 13 dagirker hatin cezakirin. Endamê Konseya Rêveber a KCK'ê Mustafa Karasu ji medya Haberê re axivî. Xwişka Weysî Aktaş Saliha Aslan got, Dewleta Tirk hêviya dayika min dizî. Dewleta Tirk kolber bombe kir, du kolberan jiyana xwe ji dest dan. Belê guhdarên hêja niha jî berfirehiya bultena me û em pêşî berê xwe bidin Dêrsimê. Dewleta Tirk li Dêrsimê tîmên veşartî bi cih kirine li gorî agahiyên çavkinên xwe cihî artêşa Tirk a dagirker li Dêrsimê tîmên veşartî bi cih dikin. Hate zanîn tîmê veşartî jî li qadên çiyayî yê navbera Ovacik û Hozata Dêrsimê de hatine bicihkirin. Gelek tîmên veşartî di vê tevgera di vê tevgera dagirkeriyê de cih digirin û kemînan datînin. Belê gerîlayan li Metîna ji du baskan ve çalakî kir, 13 dagirker hatin cezakirin. Navenda Ragihandin û Çapemenî HPG'ê derbarê şerê Li Metîna û çalakiyên gerîlayan de daxuyanî da û wiha got, Li herêma Metîna gerîlayan sihê Nîsanê li qada berxwedanê ya Şêlazê dagirker xistin bin serweriya xwe. Saet nehê de jî ji du baskan ve bi awayekî koordîneyî dagirker kirin hedef. Baskê yekê yê çalakiyê bi çekên ferdî û navîn dagirker kirin hedef, ji mesafeyekî nêz li artêşa Tirk dan. Di çalakiyê de 12 dagirker hatin cezakirin. Baskê duyemîn jî bi şêwazê suîkastê li dagirkeran dan, li vir jî dagirkerek hate cezakirin. Di çalakiya ku ji aliyê tîmên pispor ên gerîlayan ve pêk hat de bi giştî 13 dagirker hatin cezakirin. Li Xakurkê jî dewleta dagirker ji 28 Nîsanê ve qada Xinêra Jor bi balafirê şer bombe dike. Dijmin wekî ku di êrîşê de gerîla şehîd bûne, nûçe belav kir. Ev bi tu awayî ne rast e, hêzê me tu qeyîb ango tu windahî nedane. Di vê êrîşê de sê sivîlên ji Rojhilatê Kurdistanê şehîd bûne. Li herêma Rojavayê Zapî ya Şehîd Delîl jî gerîlayên Yêja Starê 29 Nîsanê ber destê sibê dagirkerên li qada berxwedanê Agirê Cûdî bi çekên nîv otomatîk kirin hedef. Gerîlayên Yêja Starê li heman herêmê Li qada berxwedanê Agirê Amediyê jî sihê Nîsanê bi çekên nîv otomatîk dijmin kirin hedef, tevgera wan dane sekinandin. Li herêma Heftenînê jî 27 Nîsanê balafirên şer berdestê sibê derdora gundê Demka yê girêdayê qada Kêşanê bombe kir. Piştî bombabaranê jî hêzên Iraqê li gundê Demka bi cih bûn. Derbarê êrîşên dewleta Tirk de jî HPG'ê got, 29 û sihê Nîsanê Li herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê, qada berxwedanê Agirê Bihar û Amediyê, li Xakurkê jî qada Sinînê, li Metîna qada berxwedanê a Dêrgelê, li Zapê jî qada Şehîd Îbrahîm bi giştî 12 caran bi balafirên şer, 28 û sihê Nîsan û yekê Gulanê jî li herêma Metîna, Herêma Serê Metîna, Şêlazê, Dêrgelê, Golka, Qasrokê û qada berxwedanê Agirê Hekkarî bi helîkopteran hatin bombekirin. Belê guhdarên hêja niha jî em berê xwe bidin çalakiyên bi boneya yekê Gulanê roja kedkar û karkeran. Bi taybetî li Kurdistan û dervê welat ev roj bi çalakiyan tê pêşwazîkirin. Li Viyana li Ewropa em dikarin bibêjin wekî din jî li Kurdistanê, li Wanê, li Batmanê, li heman demê de li dervê welat li Parîsê di van kêliyan de çalakî henin bi awayekê zindî têne weşandin. Lê pêşiyan berê xwe bidin Stenbolê. Li Saraçanê karker li dijî êrîşa polîsan li ber xwe didin. Tevî biryara Dadgeha Destûra Bingehîn a AYM a binpêkirinê, qada Taksîmê di cejna karkeran a yekê Gulanê de ji aliyê polîsan ve hatiye dorpêçkirin. Di pêşengiya Konfederasyona Sendîkayên Karkerên Şoreşger DÎSK, Konfederasyona Sendîkayên Kedkarên Cemaweriyê KESK, Yekîtiya Odeyên Endezyar û Avahîsaziyan a Tirk, TUMOP, Yekîtiya Bijîşkên Diranan a Tirk û Yekîtiya Bijîşkan a Dewlet a Tirkiyê karker îro serê sibê li Saraçaneyê hatin cem hev. Karker wek kortej ber bi Taksîmê ve dest bi meşê kirin. Polîsan li pêşiya Sûrên Saraçanê pêşî li girseyê girt û bi guleyên plastîk û xaza îsotê êrîşî çalakgeran kir. Girse li dijî êrîşa polîsan li ber xwe dide. Piştî êrîşê jî girse li girseya kom bûye hewl dide ji rêyên cuda xwe bigihîne qada Taksîmê. Hate destnîşankirin ku di êrîşa polîsan de gelek kes hatine binçavkirin. Hevserokê dem Partî Tuncer Bakirhan ji bo biçe Taksîmê Çû Saraçhanê li vir axivî banga têkoşîna hevpar li hemû komên civakî kir. Tuncer Bakirhan vê peyamê da. Îro yekê Gulanê ye. Em roja karker û kedkaran a cîhanê pîroz dikin. Weke dem Partiyê bi alîgirên xwe, bi gîrseya xwe, bi kedkar û xizanên Kurd li qada çîna karker a Tirkiyê ji bo piştevaniyê em li vir in. Em baş dizanin heke em karibin bi rêya yekîtî û têkoşîna karkeran, Têkoşîna demokrasî û azadiyê bînin gel hev hev em dê karibin bingehekî xurt a têkoşînê ava bikin. Em ê karibin xizanî, nelirêtî û zilma li ser kedkaran bi dawî bikin. Têkoşîna hevpar ava bikin û mezin bikin. Li ser tifaqê jî Tuncer Bakiran wiha got, Heke em karibin karker, kedkar, Kurd, Elewî, ciwan û jin li ser bingehekî xurt a têkoşînê bînin cem hev, wê demê em ê karibin xizanî û zilma heyî bi dawî bikin. Ez roja kedkarên Kurd ango karkerên Kurd, Tirk, Ereb, Ermenên hatine Taksîmê pîroz dikim. Belê endamê Konseyê Rêveber a KCK'ê Mustafa Karasu jî got, Me têkoşîn bi şehadetan bi pêş xist. Mustafa Karasu ji ji bernameya taybet ya Medya Haberê re axivî, bi taybet li ser yekê Gulanê roja kedkar û karkeran û girîngiya meha Gulanê sekinî. Mustafa Karasu diyar kir ku meha Gulanê di şexsê Hakî Karer de meha şehîdan e û wiha got, Şehîdên girîng di meha Gulanê de çêbûn. Ji şehîd Mehmet Karasungur û Îbrahîm Bîlgîn heta bi Sînan Cemgîl û hevalên wî Hevrê Denîz di vê mehê de şehîd bûn. Karasu di şexsê şehîdên Gulanê de şehîdên doza azadiyê hemû bi bîr anî û wiha got, Şehadet, şehîdên me bûn rêberê tekoşîna me. Eger em di warê siyasî, îdeolojîk, ehlaq û wijdanî de vê mehê binirxînin, em dê karibin wateyekê rast bidin şehîdan. Bêguman ev tekoşîn Li ser binga fedaîtî giha qonaxa îro, fedaîtiya bi zanebûn, pêşketin bi xwe re anî. Ji ber vê Rêbertî dibêje pkk partiya şehîdan e. Li ser yekê Gulanê jî Mustafa Karasu wiha got, Yekê Gulanê rojekê girîng e. Ew roj e ku hemû gel, mirovahî têkoşîna hevpar dike yek. Ez şahidê bûyerên yekê Gulana 1977 a li Tirkiyeyê me. Wê rojê Hêzên dewletê sûçar karker û kedkar şehîd kirin. Dema êrîş çêbû em li ber peykerê Taksîmê bûn. Me birîndar û kuştî xistin taksî, kamyonetan û şandin nexweşxaneyan. Piştî vê qedexe hate îlankirin. Paşê darbeyê faşîst a 12 Eylûnê kirin û li Tirkiyeyê Yekê Gulanê timî bo rojekê têkoşînê. Yekê Gulanê di heman demê de cejnekê sosyalîzmê ye ango divê weke cejnekê sosyalîzmê were dîtin. Divê her kes Yekê Gulanê Bi vî rengî fêm bike û tevlî têkoşîna demokrasî û azadiyê bibe. Mustafa Karasu da zanîn Tevgera Azadiya Kurd li dijî hêzên qirker têkoşîn kir û wiha got, Di encama têkoşîna demdirêj û berdilên giran de di hilbijartinên xwecî yên Sûyekî Adarê de encamek erênî hate bidestxistin. Faşîzma Erdogan û hevkarên wî yê biçûk hatin mehkûmkirin. Lê hîna. Kabûs ango xewnereşka faşîzan a AKP-MHP ji holê ranebûye. Di şerê qirêj û taybet de israr dikin. Divê mirov nebêje di van hilbijartinan de her tişt biguhere. Bahçelî bi eşkere got, Me ev welêt bi hilbijartinê ava nekir. Erdogan jî xwedî heman fikir ye û dixwazin Tirkiyê bibin sedsala navîn. Divê tekoşîn bi yekrêziya gelan û di wateyekî gulanê de heta mehkûmkirina faşîzma AKP-MHP bi xurtî dewam bike. Bilin berê xwe bidin Wan û Êlihê jî li Êlih û Wanê jî bi hezaran kes li qada Yekê Gulanê ne. Mîtînga Yekê Gulanê a li Êlihê bi pêşengiya Platforma Ked û Demokrasiyê tê lidarxistin. Girseya gel ji serê sibê berê xwe da qada mîtîngê. Tevî pêkhatiyên platformê, nûnerên partiyên siyasî û kedkarên ji bajarên derdorê li xaçerêya Word Mar a li Bulwara Turgut Ozal li hev kom bûn. Hevseroka Giştiya Partiya Herêman Herêmên Demokratîk, DBP, Çîdem Kiliçgun Uçar, Sekretera Jinê a Konfederasyona Sendîkayên Kedkarên Cemaweriyê Kesk Done Gevher û Serokê Şaxa Êlihê ya Petrol Îşê Veysel Kartal tevlî li mîtîngê de biaxivin. Bi hezaran kesên ji bo mîtîngê li hev kom bûn, demekê dirêj govend gerandin. Di mîtîngê de pankartên bi nivîsa Jin wê biharê jî û aştiyê jî bînin, em mafê xwe bi dest bixin, zimanê me rûmet û hebûna me ye û Bijî Yekê Gulanê hatin hildan. Girseya gel timî dirûşmên Bijî Yekê Gulanê, em ê bi berxwedanê ser bikevin diqîrin. Mitînga herêmê ya Wanê ya Yekê Gulanê bi dirûşmeya Ket ya me ye gotin a me ye. Di pêşengê Kesk, Dîsk, Baroya Wanê, Odeya Bijîşkan a Wan û Colemêrgê, Odeya Bijîşkên Diranan û Timobê ve tê lidarxistin bi kurtêja meşê dest pê kir. Bi dehan kedkar di saetên serê sibê de li ber AVM'ya Günpaşê hatin cem hev. Kedkarên ku dirûşme Bijî Yekê Gulanê berz kirin, ber bi Parka Musa Anter ku dê mîtîng lê were lidarxistin ve bi rê ketine. Pêşiya korteja ku sendîka, partiyên siyasî û rêxistinên sivîl ên civakî tevlî bûne de Komeleya Rojnamevanan a Dicle Firat û Komeleya Rojnamevanan a Jinan a Mezopotamyayê jî cih girtin. Kedkarên Çapemeniya Azad ên bi dirûşma Çapemeniya Azad nikare were bêdengkirin berz kirin. Tê payîn ku piştî demekê kurt Hevserokê Giştî yê KESK'ê Ahmet Karagöz, Hevşaredara Bajarê Mezin a Wanê Neslîhan Şadal, Hevserokê Giştî yê DBP'ê Keskîn Bayindir û Hevseroka Giştî ya dem Partiyê Tulay Hatîmoğulları axaftinê bikin, Fazil Demîr, Koma Janya û Babetna jî wê di mîtîngê de derkevin ser dikê. Belê li Viyana û li Wanê yekê Gulanê bi çalakiyan tê pêşwazîkirin, hajem berê xwe bidin peyamên Bi boneyekê Gulanê, milîsên Azadiya Kurdistanê mak û Melekepe bi daxuyaniyên yekê Gulanê pîroz kirin. Milîsên Azadiya Kurdistanê şehîdên yekê Gulanê bi bîr anî û yekê Gulanê li her kesî pîroz kir wiha got, Tevî krîzên aborî siyasî, êrîşên îmha û înkarê ji bo gelên Rojhilata Navîn û Kurdistanê wateya têkoşîna yekê Gulanê zêdetir nîşan dide. Hemû çavkanên Kurdistanê di serî de ji aliyê dewleta Tirk a faşîst û dewletên faşîst ve tên talankirin. Li bajarên Tirkiyeyê ji ber şert û mercên xirab û êrîşên faşîst bi hezaran karkeran karkerên Kurd jiyana xwe ji dest dane. Hewceyê gelê Kurd ji bo têkbirina vê pergala faşîst û ya komkujiyê li welatê xwe bimîne, têkoşîna xwe bimeşîne. Fermandariya Akademiya Huseyîn Demîrcioğlu ya MLKP jî daxuyaniyek da û diyar kir ku sîstema cîhanî ya kapîtalîst ji bilî rijandina xwînê û rondikan ji bilî zilm û zext û tundiyê tiştek neda karker û kedkaran. MLKP got, Desthilatdariya AKP-MHP ya faşîst ku xwe ji polîtîkayên dijminatiya li jinê, zilm, mêtingerî, rijandina rondikan û xwînê xwedî dike, rewşa herî şênber a rixandina Rixandina faşîzmê ye. MLKP herî dawî got, Gelên Kurdistanê Tirkiye, karker, kedkar, bindest, jin, ciwan divê di yekê gulanê de rabin ser xwe. Sîstema mêtînger û faşîzma AKP, MHP divê bê têkbirin, qad û kolan bêne tecîkirin. Em ê bi berxwedaniya serdemê û bi rihê serkeftinê komploya li ser Rêberê Mirovahiyê Rêber Apo vala derxîn. بروح مقاومة العصر التي تناضل بفكر قائد الإنسانية سنكسر أغلالهم ونجعلها قيودا بوجه فكرهم الاستبدادي. Çağ mücadelesiyle 15 Şubat komplosu. Belê Karasu di heman bernameyê de li ser tecrîdê jî sekinî û got xwedî derketina li Rêber Apo wê watiya mirovayê hemêz bike. Belê wekî me got endamê Konseya Rêveber a KCK'ê Mustafa Karasu beşdarî bernameya Medya Haberê bû û di nirxandinên xwe de bi taybet li ser tecrîdê sekinî wiha got, Li ser Rêbertî neh sal in tecrîdekî tam heye. Hin caran hevdîtin çêbû lê ya rast 25 sal in tecrîdekî girankirî tê ferzkirin. Bêguman Ewropa jî. Ji vê tecrîdê berpirsyar e. Ji xwe Rêbertî di hevdîtina destpêkê de gotibû, Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê, Konseya Ewropa, Komîteya Pêşîgirtina li Îşkencê CPT berpirsyar in. Hewldaneke Tirkiye ji bo dîlgirtina Rêber Apo nebû. Lê Yekîtiya Ewropa û Amerîka ev mijar kirin rojevê. Rêber Apo jî bi nêzîkatiyê gelo Ewropa dikare çareseriyeke siyasî peyda bike berê xwe da Ewropa. Mixabin Ewropa qanûnên xwe, peymana mafên mirovan binpê kirin. Daxwaza Rêber Apo ya penaberiya siyasî jî qebûl nekirin. Piştî dîlgirtina Rêber Apo sîstemeke taybet ava kirin û vê sîstemê jî Yekîtiya Ewropa, Amerîka yekser ji vê sîstemê jî Yekîtiya Ewropa û Amerîka yekser berpirsyar in. Ev jî sîstema tecrîtê û 25 sal in di pratîkê de ye. CPT daxuya CPT'ê jî daxuyanî da ji xwe Omer Ocalan jî parêzer jî çûn. CPT paşê zehmetî kişand û daxuyaniyek da û got, Eger Tirkiye destûrê nede em nikarin daxuyaniyê bidin. Eger li Îmralê binpêkirina mafê mirovan hebe, hingê Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropa berpirsyar e. Xuya dike nêzîkatiya wî li gorî berjewendiyên dewletan e. Ev jî tê wateya Ewropa hiqûqa xwe binpê dike. Mustafa Karasu destnîşan kir ku li cîhanê xwedîderketineke mezin a li Rêber Apoyî heye û wiha got, Divê ev xwedîderketin li xwedîderketina li Rêbertî hîn mezintir bibe. Bi taybetî divê jin tevlî vê pêvajoyê bibin. Rêber Apo bi fikir, felsefe, teorî û nêzîkatiya xwe ya nêzîkatiya xwe dîroka rast a jinan destnîşan dike. Xeta azadiya jinê nîşan dide ji bo vê jî divê jin hîn zêdetir xwedî li Rêber Apo derkevin. Ev xwedî derketin wê tevahiya mirovahiyê hemêz bike. Hingê wê CPT jî helwesta xwe rast nîşan bide. Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê jî wê bi rola xwe rabe. Rêber Apo jî wê bi têkoşînekê wiha azad bibe. Lewma di serî de jinên Kurd divê hemû hêzên demokrasiyê xwedî li Rêbertî derkevin. Xwedî derketina li Rêbertî ne tenê meseleya gelê Kurd e, meseleya hêzên demokrasî û tevahiya mirovahiyê ye. Em di wê baweriyê de ne ku xwedî derketina li Rêbertî wê hîn mezin bibe û wê Rêbertî azad bibe. Belê Zubeyir Aydar jî got, Rewşa Rêber Apo rojeva me ya bingehîn e. Endamê Konserê Bira Kecekî Zubeyir Aydar derbarê tecrîda li Îmraliyê de axivî. Wek tê zanîn Rêber Apo nêzî 25 salan dikeve 26 saliya xwe. Li girtîgeha Îmraliyê di bin tecrîdekî giran de tê girtin. Zêdeyî sê sal in ji tu agahî jê tune ye. Zubeyir Aydar got, Rewşa Rêber Apo ji bo na wan rojevekê bingehîn e wiha dewam kir. Niha civata giştî ya KNK'ê de xalekî jî rewşa Serok Apo hemî zîndaniya ye. Wekî tê zanîn eva sê sal û meheke Serok Apo sê hevalên wî yê ku li balê ne me tu agahdarî negirtiye. Eva xeterîkî mezin e û rojevekî mezin e, rojeva hemî Kurda de ye. Yanî rewşa girtiyên siyasî li dehan salan e li rojeva Kurda de ye. Niha Muhim e hem li Rojhilat wî rengî ye hem li Bakur wî rengî ye. Lê rewşa herî muhim ya Serok Apo ye. Çunkî ew girtîkî ji rêzê nîne, dijmin jî bi rêzê nîzik nabe û 26 sal e zîndanê de 26 sal e tecrîtê bin tecrîtekî girankirî de ye û sê sal û meheke jî agahdarî jê nayê standin. Kampanyakî ku ji destpêka payîzê dehê Meha deha hate meşandin pêşkêşiya dosta de kampanya azadiya Serok Apo. Ew kampanya berdewam e. Ew kampanya ji bo me, ji bo me Kurda gelekî muhim e. Dostên Serok Apo, dostên cihanî dest pê kirine. Rastî gelekî mesafe jî girt. Ew em ê niha li rojeva me de karekî serekî ye. Li em niha merheleya duemîn de ya vê kampanyayê de ne. Yanî hêdî Bi rewşekî nû gerekî em bikarbin vî warî de pêşiyê tecrîtê bişkênin, Serok Apo û hevalê wî azad bikin. Azadkirina Serok Apo. Azadkirina me hemiya yanî ya Kurdistanê ye, hemî heve girêdayê ye. Kesekî bila nebêje ev kampanya ji bo şexsekî ye, ji bo hemû Kurdistanê ye, hemî heve girêdayî ye. Eger em bikaribin Serok Apo azad bikin, em ê hemî Kurdistanê azad bikin. Gora wê lazim e em nêzîk bibin. Bi xwedî derketina Serok Apo ji bo me karekî siyasî ye, wezîfekî însanî ye, wezîfekî ehlaqî ye. Lazim e Her kes vî warî de xwedî helwest. Belê Sabiha Aslan jî got, Hêviya dayika min dizîn. Sabiha Aslan xwişka Veysî Aktaş e ku niha li Îmraliyê girtiye û dewleta Tirk berdana wî salekî din paş xist. Wekî Rêber Apo ji 25 Adara 2021 ve agahî ji Veysî Aktaş jî nîne. Li gel Omer Hayrî Konar, Hamîlî Yildirim, Di bin tecrîtekî giran de tê girtin. Sê salên xwe tecrî kir, diviya bo 28 Nîsanê hatibû berdan. Li gorî teblîqata ku ji bo Buroya Hiqûqî ya Sedsalê hatiye şandin, bi hinceta cezayê dîsîplînê berdana wî salekî din hate taloqkirin. Xwişka Weysîya Aktaş, Sabiha Aslan bertek nîşanê vê zilmê da wiha got, Em Bi dewletek wiha re rû bi rû ne, heq, adalet û wijdan nas nake. Ji ber vê em bi vê biryarê matmayî neman. Heşt sal in em nikarin birayê xwe bibînin. Bi şev û roj wan mereq dikin. Erdhej, nexweşî, karaset çêbû lê me agahî negirt. Sebîha Aslan da zanîn ku dewletê hêviya dayika wê dizîne wiha got, Dayika min kesekî dilsoz e. Hêviyekî wê hebû. Li bendê bû piştî sih sal birayê min derkeve. Lê wan hêviya diya me jî dizîn. Sabîha Aslan vê bangê li saziyên sivîl û partiyên siyasî kir. Divê demildest tecrîd rabe. Tiştekî ku vê tecrîdê tarîf bike nîne. Zarokên me di tecrîdê de ne. Ne tenê birayê min, girtiyên li girtîgehên din jî di bin tecrîdê de ne. Lê bi taybetî li Îmraliyê Tecrîdekî pir giran heye. Têkiliya wan bi çivîkekê re jî tune ye. Divê Wezareta Dadê ango Adaletê erka xwe bi cih bîne. Çar pênc sal in kujer tecawizkar têne berdan lê kesên ji ber fikrên xwe sih sal in girtîne nayên berdan. Belê Remzî Kartal jî got, Em dikarin deriyên Îmraliyê vekin. Hevserokê Kongra Gel Remzî Kartal derbarê tecrîdê de axivî. Remzî Kartal da zanîn ku pêngava ji Rêber Apo re Azadî ji pirsa Kurd re çareseriyê siyasî derbasî qonaxekî nû bûye. Pêngava Azadî bi taybetî li qada navnetewî bandorekî mezin afirand û deng veda. Wek tê zanîn kampanya ji bo azadiya Rêber Apo çareseriya pirsgirêka Kurd li Kurdistan, Rojhilata Navîn, dinyayê de belav bû, gihîşt hatiye asteke mezin. Di vî warî de jî taybetî yanî qada navneteweyî jî deng veda. Li ev civata giştî ya KNK'ê jî di vê çerçevê de yê li gelek biryan û plansaziyeke berfireh bigire. Lê taybetî em Tevger Azadiyê welat derveyê welat sala 2024 Ji bo azadiya Rêber Apo ji bo me saleke stratejîk e, derfet û firset heye em vê salê li konsepta dewleta faşîst vala derxin û dewletê ji mecbûrê Rêber Apo bikin. Deriyê Îmraliyê vekin. Çunkî yek rê heye ji bo dewleta Tirk ew jî ji bo Çareseriya pirsgirêka Kurd yek rêga heye li gel Rêber Apo diyalog û rêyeke siyasî diyalog bi meseleya çareserî bibîne û pirsgirêkên gelên Tirkiyê riya çareseriyê veke. Di vê çerçevê de em pêvajoyeke wiha dane gelê me pêwîst e hemû beşên tevgera azadiyê taybetî jî jin ciwan Partiyên siyasî, rêxistinên medenî, rewşenbîr, çapamenî hemû hêza me, hêza dîplomasî, hêza civakî, gelê me û dostên me. Em hemû tevayî em sala 2024 hemû kar û xebatên xwe ji bo azadiya Rêber Apo xwe tanzîm bikin, plan bikin, ser vê esasî karê xwe bimeşînin. Dem dema azadiya Rêber Apo hatiye. Dem dema çareseriya pirsgirêka Kurd hatiye, li vê bîr û baweriyê em kar û xebatên xwe bimeşîn, serkeftin ya gelê. Belê serlêdana ji bo Hatice. Yildiz jî hate redkirin. Parêzerê Hatice Yildiz Demhatê Xebat Demîrcan diyar kir ku muwekîla wî nexweşekî giran e û got, Muwekîla min bi nexweşiyên tansiyona bilind, çav, fituqa piştê û gelek nexweşiyên din ketiye, rewşa wê ne baş e. Ji xwe dema polîs ketin mala wê ji ser heşê xwe çû bi sediyê hundir ji hundir derxistibûn. Dadgehê jî dît ku ew nexweş e lê dîsa jî ew girt û şandin girtîgehê. Parêzer Xebat Demîrcan diyar kir ku girtina Hatîce Yildiz ne qanûnî ye, siyasî ye wiha got, Ji bo muwekîla xwe ya nexweş, ji bo berdana bi kontrol û taloqkirina înfazê me serî li Girtîgeha Jinan a Bakirkuyê dabû. Di heman demê de li ser navê Hatîce Yildiz li Dadgeha Destûra Bingehîn jî serlêdana şexsî hatibû kirin. Parêzer Xebat Demîrcan got, Serlêdana ji bo berdana bi kontrol ji aliyê îdareya girtîgehê ve bi bahaneya şertên pêwîst ava nebûye, hatiye redkirin lê biryar Teblîxî me nekirin. Xuya ye Saziya Tiba Edlî raporek bi vî rengî daye. Em ê derbarê biryarê de îtiraza xwe li li Dadgeriyê Înfaza Bakirköyê bikin. Parêzer Xeba Demîrcan herî dawî got, Ev biryar hiqûqî ye, ne ehlaqî û wijdanî ye. Ev em hewl didin pêşiya piştgiriya bi girtiyan re bigirin. Em hewl didin ku Ji bo girtiyan di nava tevgerê de bin tecrîdekî giran li girtîgehan heye û girtiyan mehkûmî mirinê dikin, em ê rewş têkoşîna xwe ya hiqûqî dewam bikin. Belê, li girtîgeha Îdir ya bi tîpa sê îşkence li girtiyan tê kirin. Turgut Çelîk di sala 2019 de li Amedê hate girtin cezayê muebetê û 45 sal lê hate birîn. Paşê Di qanûna 2023 de û sewkê Girtîgeha Ewlehiya Bilind a Tîpa Se Îdirê kirin. Pêşî di hucreyê kesî de hate girtin û paşê ew xwestin odeya bi sînger û îşkence lê kirin. Bavê Turgut Çelîk, Huseyîn Çelîk qala zextên li girtîgehê kir û ev bang li rayedaran kir. Sirgûnê wê derê kirin çar hefte telefon görüşme cezası dan pê. Peyda zî 11 ro disiplin ceza danekî û yavetine sünger hucreyê. Di vegera görüşê da jî Onur Qirîjî serê wan yoxlama dikin. Em vî zilm û zorê qebûl nakin. Hemû kesê me hişyar bibin, bi tevê parlamenterê me ve bîn rojevê ji bo çareserîkî ji bo van girtîgeha were dîtinê. Belên berê xwe bidin Başûrê Kurdistanê balafirên dewleta Tirk a dagirker êrîşî kolberan kir, du kolber hatin qetilkirin. Êrîşê balaf Êrîşa balafiran a li ser kolberan di 28 Nîsanê de şev pêk hat. Kolber dema derbasî sînorê çiyayên Xêre û Lolan ên ser bi bajaroka Sîdekan a girêdayê Hewlêrê bûne, balafirê şerên dewleta Tirk a dagirker kolber bombe kir, du kolberan jiyana xwe ji dest dan. Kolberên jiyana xwe ji dest dane jî Ahmed Heyderî û Resûl Çekal ên ji Rojhilatê Kurdistanê ji herêma Serdeştê ne. Her du kolber jî xwediyê zarokan bûn. Hate diyarkirin ku malbatên her du kolberan ji bo cenazeyê xwe bigirin ji Rojhilatê Kurdistanê derbasî Başûrê Kurdistanê bûne, lê pdk rê neda malbatên kolberan cenazeyên xizmên xwe ji cihê bûyerê bigirin. Belê Komîteya Parastina Rojnamevanan jî ji bo çarenûsa Silêman Ehmed daxwazeke lezgîn pêşkêşî Neteweyê Nîkbûyî kir. Silêman Ehmed 25 Cotmeha 2023 ango par dema ji Rojavayê Kurdistanê vedigeriya Başûrê Kurdistanê di deriyê Sêmalka de ji aliyê PDK'ê ve hate revandin. Ev 109 roj in agahî jê nayê girtin, wekî edîtor li Rojnewsê dixebitî, bi xebatên xwe yê rojnamevaniyê tê naskirin. Hem Ajansa Rojnewsê û hem jî rojnamevan û saziyên civaka sivîl û rojnamevaniyê derbarê jiyan, tenduristî ewlehiya wî de bi fikar in. Komîteya Tevna Parastina Rojnamevan, CPJ, duh li ser malpera xwe ya fermî da zanîn ku danzdeh Nîsanê bi hemahengiya li gel Komîteya Parastina Mafan a Mîna daxwazekî lezgîn pêşkêşî Komîteya Windakiriyan a Neteweyên Yekbûyî kirine. Ji Neteweyên Yekbûyî daxwaz kirine çarenûsa rojnamevan Silêman Ehmed were eşkerekirin û di daxwaznameyê de jî hate gotin, Rojnamevan Silêman Ehmed piştî serdana malbata xwe li Sûrî dema vegera Herêma Kurdistanê hate girtin, ji wê demê ve desthilatdaran cih û tometa ku eger hebe li ser eşkere nekirine. Tevî bi caran malbat û parêzerên rojnamevan Silêman Ehmed ji bo hevdîtinê û agahî girtina ji rewşa wî serlêdan kirine jî lê pdk rê nade. Belê jimara nû ya Newayê Jin bi manşeta wê ev. Ax mehkûmî tarîtiyê nebe hate weşandin. Jimara 203 a Newaya Jinê bi taybetî balê dikişîne ser çalakiya dayikan. Berxwedanên jinê Kurd a li dijî êrîşên pergala kapîtalîst a dewleta Tirk û bi dewleta Tirk bi ser navê Ev ax dê mehkûmî tarîtiyê nebe di manşeta xwe de di manşetê de cih girt. Geşedanên dawî yên şerê cîhanê siyemîn ên li Rojhilata Navîn, çareserî û qeyrana pergalê weke amûrekê şerê taybet Huda Par Hizbulquntra Quntra encamên hilbijartinên xwe yên Sûyekê Adarê yên ji bergeha jinan, Cejna Zimanê Kurdî, potrên ji dayikên berxwedir ên Kurdistanê û cîhanê, yekê Gulanê şehîdê meha Gulanê û êrîşên li ser çapameniya azad mijarên serekî yên rojnameyê ne. Nivîskar Rûşen Samsat balê dikişîne ser dîrok û rastiya Rojhilata Navîn û dipirse, Gelê wê Rojhilata Navîn bi rastiya xwe yê dîrokî karibe vekirinekê bike yan na? Ayşe Acar Başaran jî behsa rastiya Hizbulkontra Hüdapar dike û îşaret bi komkujiyên salên nû yên li Kurdistanê bi taybet Batmanê dike û dibêje, Em ê bi xwerêxistinkirin û paradigma azadîxwaziya jinê bersivê bidin hişmendiya Hizbulkontrayê. Rûşen Seydaoğlu jî bi nivîsa xwe balek kişandiye ser encamên hilbijartinên Sûyekê Adarê û dibêje, Jinên Kurd tu carî ne tenê tevlibûna hilbijartinê bes dîtine, armanca bingehîn a wan avakirina çanda demokrasî û avakirina civakekî demokratîk e. Di rûpela kurdî de jî hevşaredar Semra Akyüz a Çinarê encamên hilbijartina ji bo Çinarê nirxandiye. Newayê jin di vê hejmarê de jî behsa jinekê dike ku 40 salên temenê xwe daye têkoşîna azadiyê ew jî Yadê Fewziye ye. Nîlay Egelî bi Yadê Fewziyê ya ji Rojavayê Kurdistanê re hevpeyvîn kiriye û tê de behsa jiyana wê, têkoşîna wê û karê wê dike. Hêja Zeriya jî behsa modernîteya demokratîk dike ku armanc avakirina feraseta sosyalîzmekê nû ye û tê de balê dikişîne ser heştê Adarê û yekê Gulanê. Rojnamevan Ronî Eylem jî bi nivîsa xwe balê dikişîne ser êrîşa dewleta Belçîka ku li ser daxwaza Fransa û dewleta Tirk avêtin ser kanala Medya Haber û State TV ya li gundê Denderleeuw ya Belçîka û dibêje, Em ê li ser şopa Musa Anter, Gurbet Elî Ersoz û Nûjiyan Erhan meşa xwe ya azadiyê bidomînin. Newayê jin di vê mijarê de di vê hejmarê de behsa Şirîn Elemholî û şehîdên meha Gulanê jî dike. Di jimara nû ya Newayê Jinê de Cejna Zimanê Kurdî, xebatên ji bo avakirina civakeke ekolojîk jî mijarên sereke ne. Belê Kom Muzîkê jî du salan ji bo albûmekî nû amadekarî kir. Albûma bi navê Ji Bîr Neke îro derket bi boneya yekê Gulanê cejna karker û kedkaran strana Kazacok jî di vê albûmê de cih digire. Ev stran ji gotinên meşa karkerên Amustralyayê dihewîne û muzîka wê bênav e. Bi etîketa Kom Muzik di platformên dîjîtal de cihê xwe girtiye. Bi vê nûçeyê jî em hatin dawiya bultena xwe bi xatirê we dem baş. Rêya xebatê çende sext û dûr be, Havî dormayî bê tu agir be. Rêya xebatê çende sext û dûr be.